Belê li vê derê ji xwe daristan hene ji pişt me jî bi tir em bêjin daristanê çayê Şingalê darî berwîn e. 2014 de yanî tebîeta me ê res hebûn ê şîngeh zehf bûn heme hatine şewitandin ser destê tendîma DAIŞ. Beledî jî hevalên me di jin tî de heyne, ew jin jî ew dayik jî li vê ekolojiyê de dikin, li vê bîayê de radibine li karê xwe û karê xwe bi cî tînin. Belê ev lijneya ekolojî rêxistinê ev karê lijneya ekolojî deranî û ser meclisa giştî de ye. Çawa li fermanê de em hatine wêrankirin, jîngeha me jî hate talankirin. Ardê me, axa me heme hate talankirin. Şingal Ew xwe wek hinek behs dikin, dibêjin Şingal wek Şengal, ala qeşeng, ala ciwan. Dibêjin ji wê hatiye. Wek li tarîxa me de, dîroka me de her dibêjin Şingal. Yanî hinek lêkolîn wisa hatine ew kirin, dibêjin wek Şengal, ala şeng. Yanî wê hatiye. Adî Şingal qeda ya, girêdayî Mihafida Mûsil e, Mihafida Neynewa. Yanî nêzî heştî û nek kîlometre belkî dûrî Şingal, dûrî Mûsil dikeve. Yanî heştî hekî wisa em bêjin dikeve em bêjin xerb yan em bêjin rojavayê Mûsilê de. Di vê derê de Şingal cayê wê heye. Her çar aliyê em bêjin ê Şingalê, Şingal bi xwe qeda Şingalê dikeve em bêjin aliyê ê qibê ê qibletî çayê Şingalê yanî wek em bêjin başûrê wê. Di vê derê de her çar aliyê Şingalê wek em bêjin çayê Şingalê deşt e. Deşteka fireh e. Di vê derê de mesela ez ê bêjim ji Şingal û ber û aliyê ê rojava yê rojhilat de qada Tilafer e. Aliyê em bêjin rojhilatî jî rojavayê Kurdistanê ye. Aliyê em bêjin başûrî jî ew dibe qada Beec. Li aliyê em bêjin bakur jî Rebîa heye û em bêjin Zaxo heye. Di vir mesela em bêjin deşta Micim'ê Şingalê çend Micim'ê dora çayê Şingalê ne wek em bêjin. Gundê Şingalê jî hemû jî dora çayê Şingalê her çar aliyê deştê de em bêjin hatine ew kirin. Heke em bêjin Şingal bi xwe wek heke cografya kevin em hildin, mesela hinekê berfireh e. Heta em bêjin Madîban û em bêjin Til Izêr û ev hemû jî girêdayî berê girêdayî Şingalê bûn. Belkî no hinek ji wan jê qut bûbin. Li aliyê em bêjin ê nehya de du nehî girêdayî Şingal in, nehya Qêrewan, nehya Sinûnê wek aliyê qezayî de. Wekû domi cim'ê wê di aliyê em bêjin kevina xeta em bêjin şemalî î Şingalê de. Xane Sor, nehya Sinûn û piştî xanê nehya Sinûnê tir mi cim'ê tê Digurê, Dohla, Borik, Gohbel, Zorava, Herdan û vêca wisa heta digiha gola. Aliyê dîtir jî wek em bêjin coxrafiya girêdayî Êzidiya hek em bêjin. Her di wê dirê micim'ê di Êzidiya em bêjin Sîba Şêx Xidire, Til Izêra ew jî nehî girêdayî ew nehî bi xwe girêdayî bi Ecem. Û em bêjin Girzerika, Rembosiya, Tilqesebe, Tilbinata, Kocoya ev jî di vî alî dikevin. Aliyê dîtir jî Medîban û ew dikevinê tê. Di vir em bêjin Şingal, Ereb, Êzidî, Mesîh, Kurmancê Şingal wek em bêjin Bisilman in, Kurd in. Em dibêjin Kurmancê Şingal ev tê de jiyan dikin. Gundê Şingalê gundê zêde ne. Wek çima niha belkî her min cim'ekê ji van pê şeş gund, deh gund, panzdeh gund kiribine min cim'eke di wextê Sedam Hisên. Yanî hejmara gundê Şingalê em bêjin belkî Yanî em bêjin 100 gund bitir e. Heke em bêjin xelkê heke li Şingalê de jiyan dikir wek civaka me ya Êzidî li Şingalê de beriya fermanê jiyan dikir zêjmara wî zêdeyî 500 hezar Êzidî hebû. Ereb û ew jî mesela gelek însanê dîtir jî tê de jiyan dikirin. Heke îro em bêjin îro em nikarin hejmareke dirêz bidin ji ber miletê me koçber bûye. Heke niha em bêjin mesela çayê Şingalê hemû wek çayê Şingalê tête naskirin. Mesele çima Şingal qeda ye hemû bi wê tête naskirin. Bes cî bi cî mesela navê çiya dibedile. Wek em bêjin gelek gelî hene navê geliya hene, gelek em bêjin ciyê navdar hene wisa têne bedilandin. Yek ji wan heke em bêjin Dibêjin Çayê Kolik, Çayê Kolik dikeve rojavayê Çayê Şingalê de, her bi ser Çayê Şingalê ve ye. Ji wî wê de Çayê Kezwana heye, ew girêdayî rojavayê Kurdistan ye, Sûriya ye. Ji ji vir de mesela em bêjin her ciyê navdar Çayê Şingalê, em bêjin Barê heye. Barê heye, em bêjin Kersê heye, Solax heye, ev ciyê di avî ne, ê di heka bi avê tê newkirin. Wekû do em bêjin ciyê heka di bilindayî çayê Şingalê, yek ji wan ciya ciyek em tê Çêlmêra heye, ciyê herî bilindtir ê çayê Şingalê de. Sindil Klûb heye, Sindil Klûb jî dikeve rojavayê çayê Şingalê de. Ew jî Sindil Klûb dibêjin wextê Sefîna Nebî Nuh Ava tofanê rabûyî beriya 9000 sal, heka berê xwe daya wî sinî wî bilindaya awir. Çayê Şingalê dibêjin hingê serê xwe ji sefîna Nebî Nuh re nenizilandiya, yanî xwe jê re neçimandiya. Her serê xwe rakiriya, her serê xwe rakiriya. Wî mesele wisa tê tewkirin, çayê Şingalê serê xwe ji kesî re netewandiye. Di wê derê nû Sefîna Nebî Nuh ji vir berê xwe de çayê Cûdî, çayê Cûdî di kêleka meselen bêjin Bakur dikeve, wek aliyê çayê Bêxêr û çayê Cûdî wan. Wek ku do em bêjin li vê aliyê me mesela ez ê bêjim ba bîra Leylê wan ciyê Leylê û Meşrûm heye, ew xwe jî ciyekî navdar e li çayê Şingalê. Di vê dirê em bêjin mezargehê Şerfedî di ber me de heye, yanî ciyekî heka pîroz tête dîtin aliyê em dibêjine vir çayê ciwana, çayê ê simoqiya, geliyê kersê yanî her yekî jê bi tiştekî xwe navdar e. Yanî geliyê kersê em bêjin bi titûn û hêjîrê xwe navdar e. Yanî titûn ji titûna geliyê kersê xweştir belkî di alem de nebe. Hêjîrê wê em bêjin milkê feqîra wan aliyê feqîra eşîrê feqîra tête dîtin. Hêjîrê xwe navdar e. Cihê herî bilind Çêlmêra ye. Ev cihê heke em tê rawestiyayîn berztirîn cihê bilind ê meseleyê herî bilindtirî cayê Şingalê de ew e berztirîn cihê bilind e li Şingalê. Belê li vê derê ji xwe daristan hene ji û pişt me jî bi tir em bêjin daristanê çayê Şingalê darê berwîn e. Yek ji wan darê herî bi tir darê berwîn e. Darê kezwanan e. Darê em bêjin kevotan e. Darê bitma li bi tir aliyê em bêjin başûrê çayê Şingalê darê bitma hene. Ew hemû meseleyê darê wek em bêjin xwezayî. Yanî behra bi tir mesele ev dar li çayê Şingalê de darê heke xwezayî tên. Darê heke xwezayî tên ne însan diçîne. Behra bitir ev her sê çar new'ê dara. Ji xwe belkî new'ê dî kid ma kid hebin ew jî wa kêv rista filan bêvan ew darê wisa jî hinek hene. Heke em bêjin geyayê çayê Şingalê, heke em bêjin ê heke bê xwarin însan bi xwe. Ji xwe gelek mesela em bêjin new'ê nebat û keskî di ser erdê ne. Bes ê heke însan îstîfadê jê bike xwezayî tên em wek bihariya miletê Êzidî dixwe. Kerenk hene, gwîrîs heye, xerdel heye, tolk heye. Mesela hinek aliyê me dîtir karî heye. Ev bi evara bitir em bêjin di vê derê de ev heye. Wekû do mesela berî belkî jiyan weke nuha nebû sîrim hebû. Mesela di zinara de dihat. Însana wisa ev tiştê heke em bêjin dihatina xwarin mesela ev bûn. Ê heke însana Bihariya wan stîfade jê dikir dixwar ê xwezayî dihat. Bi rastî xelkê vê derê yanî taybet miletê Êzidî Li weka nêzîngî tebîetê ne, nêzîngî xwezayî ne, nêzîngî keskayê ne, bi tir keskaya xwe diparêzin. Meîşeta wan him li ser keskayê ye û hem yanî cewê ê menteqê xweş dike. Bi axa xwe ve digirêdayî ne yanî xaseten jin. Jin ji zilam bi tir yanî bi tebîeta xwe ve girêdayî ye, bi keskayê ve girêdayî ye. Him şîngeh yanî menteqê xweş dike, axê axa xwe wasî diparêzin û hem meîşeta xwe jî pê dikin. Na bilekis heywanê zidyarê neke ti carî Nakujin nêv şîngehê de belkî heke zidyarê jî bike ke derê xin û de ji nêv yanî ji nêv şîngeha xwe derê xin ya nakujin. Nihanekê ji 2014 de yanî tebîeta me res hebûn, şîngeh zehf bûn heme hatine şewitandin ser destê tendîma DAIŞ Agir berdanê rezêt kamil bûn kehniyên me çi kehen hema niha û pê ve jî ji 2014 de piştî vegerihayîn jî ji nû xwe ava dikin ji nû dara diçînin êkî erdekî wî hebê axa wî hebê yanî hol de yanî bi tebîetê bi dara bi keskayê yanî menteqa xwe xweş bike. Li ser meseleya avê, belê kaniyê de avê hene, wek em bêjin kaniya Pîrexayê, kaniya Barê, kaniya Solaxê, Kaniya Şingalê, yanî ev kahnî li Şingalê hebûn, belkî bi deha kaniyê dîtir hebûne hişka saliya heke barana neyê ew çikandîne, wek em bêjin Kaniya Cidalê, Kaniya Sikêniyê, ev hemû kanî hebûn li Şingalê û bi tir jî hebûn. Ev wek em bêjin bîr jî gelek bîr hebûn. Niha gelek jê çikiyane. Wek em bêjin aliyê em bêjin Gabara, bîra Gabara hebû, bîra a Bekira hebû, bîra Leylê û Mecnûn hebû, bîra Şerfedî hebû. Ez van hemûa jî de mesele salê bi rehm bin, baran û bin hemû terikin. Ev ciyê wisa hene. Bes weko do wek bêjin Ferat û Çem û ew di vir nîn. Ji ber barana neyê. Mesela însan kare vê bi bi vê ve girê bide, bi şera, van şerê heke têne kirin, van ez ê bêjim teqemenî heke têne teqandin, van kimyayê heke dikevine, mesela ez ê bêjim tebîetê xera dikin. Belkî sedemek jê wek zane nîqaşê li ser vê dikin, sedemek jê ev e wek tebeqe, tewazina xwezayê xera dikin, baran neyên. Ji ber wê jî barana kêm. Erdê zuwa dike av namîne. Em weka Meclisa Xweser a Şingalê ev saziya ekolojî bi rastî em gelekê lî pirsîn û me pîkolînî lî kir. Hey'a ekolojî em dibêjin bîa, telewet bîa yanî telewet bîa li mintaqê de teleweteke pîs çêbû çi ji mixelefatê di herbê çi îhmaliya a weka beledî nebû. Niha saziyeke me beledî ew belediya me li karê bîa çixulê. Ev bîa telewet bîa ka weka wesexa mintaqê Ez bijime te dixan û ew ê van saroxa şerîkatê neftê li van dewleta çê dikin telewet bîa li şebekî me çê dibe li xelkekî me çê dibe li minteqê çê dibe heta bi darê me ava me minteqa me axa me hemû weke telewet bîa çêbû. Bi rastî vê ca ev weke saziyê me wa şekilandî me saziyek çê kiriye a Ekolojiya a mintaqê em xwe hîfaz bikin ji tilewet bîa. Bîa ji ber darên me, tebîeta me, kevrên me, axa me ji ber tilewet em lazim e biparêzin. Em weke lijneyî ekolojî parastinê jinge û cewê xwe û tebîetê em xêr hatina we dikin û em ev lijne ev ne demeke dirêj ev lijne çêbûye li Şingalê û înşallah karê me berdewam e û em bahrgin lijna me mêstir kar bike û endamên me zîdetir bibin. Em lijne ji ber vê xaka pîroz ev şehîdên me jî hûn zanin çend şehîd bi sedan şehîd li ber vê xakê de ketin em parastina vê xakê bikin em parastina vê jîngê bikin em dixwazin miletê me jî parastina dara a xakê a jîngê a BA bika daxwaziya me ji milet heye û harîkar bê ma re milet. Weke xabat hebû, xabatekî mezin hebû berî fermanê xabat hebû xelkekî me madehekî hewce bû li minteqê de bi rastî gaz û xaz û ew qut bû xelkekî ew yanî gelekê ew wêhngê li bîa a minteqê wî wê bîê gelek xisar li wan dara jî kir niha na elhemdullah em dihefidînin em hîfadê ser dikin welew av li çayê me ava kêm e na na baş e. Bes baranê, barana li minteqê de tê û niha em jî weke rêxistin em dara çînin, em zîde dikin çi tebîeta a minteqê me divê da tilewet bî a niha jî min got çê nebê em çayê xwe jî diparêzin, darê xwe çî jî parêzin av ji ber ava ma minteqê li çayê de kêm e. Bi rastî em ev weke lijnê vê saziyê me teşkîl kiriye em xwe biparêzin ji van tişta. Ji çil çayê me, çil daxilî gundên me, daxilî medînên me, qeda û nahî jî û çi ji bişiriyê jî û çi ji dara jî û çi ji heywanat jî em hemû vê bîayê em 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 biparêzin. Canewerê kovî li çayê me hene mesela ez ê bêjim bes belkî ne wek çayê dîtir e mesela ji ber çima çiya hinekê kiçik e û çayê dît pişde nînin û îdî hişmara em bêjin însana tê de zehf bûye ganewer tê de zêde nikarin jiyan bikin. Bes ê heka tê de em bêjin wek niha li Şengalê heyîn mesela kêvrîşk hene. Rîvî hene, gur hene, eftar hene. Mesela ez ê bêjim sîxur hene. Di cîna xezal hene. Balinde jî mesela ez ê bêjim niha gelek tiştê di Şingalê navdar hene. Yek ji wan em bêjin tûtin heye di Şingalê ya navdar. Hêjîr, Ez ji balinda jî em bêjin yek ji wan kew. Kewê çayê Şingalê kewekî bi nav û deng a. Kew hene, kepsûsk hene, kevok hene, kalkevok hene, mesela em bêjin başok hene, qitik qitik niha hinekê kêm bûne, kund hene. Mesela ez ê bêjim teyrê dîtir new'ê teyra zav in. Mesela gelek em bên qirêk, sîsyar, qertel, mesela çûk, rengê çûka ev hemû jî hene. Çayek bê van tişta nabe. Elek gelek yanî gelek tadehî ser şîngehê vê derê kirin. Ne Serê ser beşeriyê kir, ser axê kir, ser şîngehê kir, ser çiyayê me kir. Yanî wele gelek tehde kir. Wextê tendîma DAIŞ hatî belkî iş niha Şingal xemilîtir bû. Erdê wê iş niha xemilîtir bû. Sîba hebûn li beriyê heta bi çiyê çend hemi sîba bûn, hemi şîngeh bûn, hemi dar bûn, hemi mesree bûn. Yanî însana hem xwe pê rê vedibir meîşeta xwe ser dikirin hem menteqa wan pê xweş dibû. Welleh gelek cih hatine paqijkirin gelek mane jî. Yanî gelek cih hene hîn ne wên xwe nêzînke. Nihanekê gundê me berê mesel gelek jê alem vegerihaye. Niha belkî hî ebû tê de hinin gelek yanî gundê me bi xwe niha yek alem ve negerihaye. Yanî ho li den paqij dikin bes li pişt re dîse teqînek teqîn çêdiben. Jîngeha Şingalê bi temamî gelekê dayîk gelekê jî guhê xwe de jîngehê û bi axa xwe û jîngeha xwe xwezayê ve a girêdayî ye ji ber heke niha çiqilekî dara ji darekê bibe hî dayîk pê tîşê dibêje ev Ji xwezaya me kêm bû ya ji jîngeha me ew bû. Bes van fermana qetilama yanî ji mêj de jî ne vê fermanê tenê jî berî fermanê jî gelek cara jîngeha me dihate talankirin. Çawa li fermanê de em hatine wêrankirin jîngeha me jî hate talankirin. Ardê me, axa me heme hate talankirin. Bî kehniyê çiyayê me de ê gundê me de heme hatine çikandin. Dema hukmê Sedam ev kehniyê li van qeraç û çiyayên me de heme wî çaxî perçê kulav qîr dikirin û zikêka li derê kehniya dikirin av nedihat yek nizanê ew kehnî û ew av bi kî de çûn. Ew av heme ji tebîetê xwezayê tade lê bû. Li vî çiyayî ke av nebê û tişt kehnî neben xweza çê nabê, tebîet çê nabê, jîngeh espehî nabê, şîn nabê. Bes van fermana gelek tadi. Çawa tadi li bi şer kirin, tadi li axa me kirin, tadi li darûberê çiyayê me kirin, tadi li xwezaya me kirin, tadi li her tiştî me hatiye kirin. Em weke miletê Êzidî em heta dinê jî em Tirka axa xwe û cîwarê xwe naden. û em ji dijminekî re jî nahêlin û em nahêlin tiştê bikeve ser milê me, em nahêlin careka dî dijmin tehdê ne li xwezaya me bike û ne li axa me bike. Kêşeyê dîtir kêşeyê nehatina baranê wek berfê û baranê wan nehatina vir. Mesela hinek ev kêşe ye li Çayê Şingalê. Çayê Şingalê minteqeke ziraî ye. Heke dexl û dan û berhemê wan neyê, ceh û genim û nîsk û ev neyên. Mesela hinekê em bêjin jiyan dikeve zehmetiyê de. Ya dî em bêjin her ev sedemê nehatina baranê dibe kêşeke reîsî heke çayê Şingalê çayekî heke ez ê bêjim bi heywan xwedîkirinê ve meşgûl bû, pez û xwedankirin wek mî, bizin filan bêvan ew jî îdî kêm bûye ev hinekê însan ji wê dûrî dikeve. Kêşeya here reîsî sedemê şer, şerê heke di Şingalê têne kirin, kêşeyeke here reîsî ye. Heke Şingal em bêjin ji sala 2007 de, ji 2003 de em bêjin, Şingal bûye qurbaniyê gelek em bêjin karîsatê mezin wek Til Izêr û Sîba Şêx Xidir teqîna wê, wek fermana 2014, wek ez ê bêjim cara di duê heke pêşmerge ji Şingalê revîn hatine Hizdi Şebî. Mesela her Şingal di qurbaniya de ye, ev hemû dibe sedemê wê. Ez ê bêjim di vê derê de serdemê bombebarankirina Tirkiya, ez ê bêjim heka çayê Şingalê Gelek ciya bir de mane dike mesele însanê wê dibine qurbanî. Ev hemû jî sedemê di reîsî ne li Şingalê de. Bi Xwedê xelk heta rajekî hinek jê gelekî diparêzin, hinek jê na. Hinek jê yanî gelekî diparêzin axê, ava wî, xwezaya wî gelekê jê guhê xwe denê. Ema niha alem sîba matorê xwe berê diemirînê, himiçkî dara çînê, dirametê çînê, ziraetê çînên ew heme xweza ye, ew heme tebîet e. Tirka axa xwe nadin û cî û arê xwe axa xwe diemirînin ji ber ka wê axê ve digirêdayî ne, wê xwezayê ve digirêdayî ne, nahêlin tiştekî wan bi tune çê. Em dengekî em dengê xwe digehîne xelkekî xwe li hemû ciya xelkekî me sibe êd aware vegerîn. Ji vê telewetbîa xwe biparêzin, ber û darê çî neçin, darê çî qut nekin, himaya minteqê li hemû li hemû li hemû li hemû cîhata himaya a minteqê bikin, çi ji dara, çi ji wesexê, çi ji bîa, çi ji telewit, çi ji dixanê xwe biparêzin jî û em deng li miletê xwe dikin aware xaseten ke vegeriyan. Xwe biparêzin ji van mixelefatê di herbê doh bû fermanek li ser me de çêbûyî belkî heta niha li xanîkê di wan de sarox hebin, ebwê nasif hebin, belkî tiştê wisa hebin. Me divê xwe biparêzin tiştê wisa. Bangewaziya min ji çend alemê himî re hene, her însanekî li erdê Şingal de bieyşê, vegerihê ser axa xwe û şîngehê xwe ji nû ava bike, dara biçînê, bexçe biçînê, mezraa çêke. Kehniyê di wan bêne vekirin ev yanî menteqê gele xweş dike. Daxwaziya me ji milet heye ji xelkê heye darê kesk nebirin, erdê kesk neşewitînin, erd şewatê sal sal keskî lî nayê kar şewitandin çênabê ev tişt qedexe ye dara bibirin keskayê bişewitînin. Dawekariyê me xelk miletê me jînge biparêzê, daristana parêzê, awa ya qebristana parêzê.